Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Umer, Seyyidina Umer, sehabeyekî celîl, sehabeyekî bi qedr û qîmet û heta niha ku zilmek dibe, tiştek dibe, yek yekî re dibe ka edaleta Umer, ka em kê Umer ji kur hûnine. Em vê qisetê Umer, Seyyidina Umer bibîsin. Wê çaxê ku xelîfe bû li ser mislimanan ranadiket gelê mislimanan. Ranadiket. Derdî milet derman dikir. Derdî feqîran derman dikir. Derdî yetîman derman dikir. Hacegiyan hebû gelê mislimanan. Vî Seyîdna Umer bi şevekê nêv gund ra darê ye. Ka kesî tiştekî xwe hê, kesî dengekî xwe tê, kesekî feqîr gazincan dikê. Got nêv gund ra çû pê ra derkete dervayî gund. Derkete dervayî gund. Got dinêre jinkeke çadirekê dê û zarî tê da digirîne. Û jinik jî tencikeke xwe dayê ser êre û hinek avî xwe kirêkî û tev didêye û zar li bendê digrîne. Got Seyîdna Umer çû ber jinikê Sekîne got Selamu aleykum got Aleykum esselam. Va jinka nizane va Umer e. Got va zarên çi re digrîne? Got wellahî birçî ne ji birçîbûna re. Ê got va te çi kirî vê tencikê ye dayê serê? Got kevir min kirine nêv avê tev didin me heta zarî pê dikevine xew. Ê got tu çira lê Umer? Got Umer, got haca we tune. Wellahî ez e Umer gilî kime. Li cem Xwedê Teala li Umer gilî kime. Ê got Umer hacê tune û li vê derkê, vê dûrê, vê çadirê de wextê got haca me tune ji tu îşî me desta. Wextê haca me tune çira xelîfê li ser me ye? Wextê haca feqîran tune. Got Umer ser xwe ve fikiriya. Ku Seyîdna Umer dengê xwe nekir û deşê kir. Bi xadimê ew ê pê re dimeşê. Çûne Medînê. Çû hinek xirat ji wê jinkê re rakir. Hinek got tiştê xwarin marin rakir. Got çeke ser piştê min vî dûrî. Ew vî poşîtî kirîkê xirat çeke ser piştê min kê Umer rakê. Got ya Emîr el Mu'minîn ez ji ber te ve rakime. Heresê xwe got. Bekçî xwe got. Got ez ê ji te re rakime. Gotî gunê min jî ji ber min ve rakî. Got na ez gunê te nikarim ber te ve rakim. Got wextê weke çeke ser piştê min û dengê xwe meke. Got Umer çekre ser piştê xwe. Ew poşêta, ew xirada û çû cem jinikê. Çû jê re xwarin kirîkê bi destê xwe jê re çêkir. Destê xwe çêkir ew xwarina û got ev va zariyan de. Pê re jî got, got tu siba hatî, sibe bû, here Medînê, here cem Umer, here derdê xwe bi Umer re bêje, we derdê te derman kêye. Got jinkê got bira bê. Got Umer çû xwe kire taldî kevirekî. Got ez kê li wan binêrime. Berê digirîn. Niha jî got têr bixwin wê bikene. Got ez binêm dikenine ez ê hînga deşe wan kim herime. Got Umer dûr va nihêrî got keniyan hînga deşe wan kir û çû. Riya dinê bû, jinik hate, pirs kir, Cî xelîfê li kur e, cî xelîfê li kur e? Hat, şûna xelîfê sekîne, dinêrê Umerî di hindirê ew şexsê îvarîn, ew ê hanî îvarîn xirat jê re anî, xwarin jê re çê kirî, dinêrê ewa Umer e. Jinikê tirsiya fedî kir. Got min li ber wî jî got ez li Umer gilî kime li cem Xwedê Teala li Umer gilî kime ez kê ji to bikime? Got jinik were were. Got min haca te tune bû. Hûn e birçî bûn heqê te til min gilî kî. Ew zilma min li te kirî wextê min haca te tune bû tu heqî wê çi dixwazî? Çiqas pere dixwazî bêje? Got viqas pere min daye emê min. Got ez kê sedî te dime, di sidî te dime. Va ber zilma got min haca te tune bûyî. Min derdî te derman nekir, ez xelîfe bûm, haca te tune bûm, ji te re va perana ber wê zilmê va. Got perê xwe girtin. Got Elî were. Sehabiyan re got di dêl cem bû. Got yazmîş kir. Umer zilma li vê jinkê kirî. Got hacê ti nebû jê kirî bi viqas pere. Li kaxetekê yazmîş kir. Got heger jî ez mirim re vê pelgê. Bi min re tirbê kine ku ez çûme huzûrî Xwedê Teala ez bî ya Rabbî min haja vê jinkê tine bes min zilma lê kirî min jê kirî ya Rabb. Min jê kirî ya Rabb tirsê te re ya Rabb. Pê tu min af kî ya Rabb. Va Umara gelê misilmanan. Va Umara gelê misilmanan. Çiqas însan haca yêtîman û feqîran tine. Çiqas însan zilmê li milet dikin û heqî milet dixwin. Hûn kê li huzûrî Xwedê Tealan çi bêjine? Ya Rabbî tu me ser riya heq şaş nekî, riya Quranê û riya Sunnetê.